Merwa Xalid temenê wê 26 sal in û dayika du zaroyan e. Li serdemê çekdarên DAIŞ mêrê wê hate gulebarankirin ji ber ku êk ji fermanberên hêzên emnî bû. Niha evê jinê li ser cada Farûq ku dikevîte Mosila kevin dukanek vekiriye û her ji berê spêdê dihête dukanê û heta direngî şev. Her du zaroyên xwe digel xwe tînîtin û rojane 3000 heta 5000 dînarên Iraqî dest xwe têxîtin. Beşekê evî parey bo kiriya xanî dante alekî û beşekê dî bo nanê zaroyên xwe xerc diket. والله شغلي ما يعني يطلع Xwedê karê min rojane sê heta 4000 dînare derdixit û ev çende jî têra me nakit ji ber ku beşekî evan paran bo kirê ye û zêdebarî xercên van zarokan ev ca têra nakit. Ne wekû dukaneka wesayê 24 heta 3000 dînaran derbixit ji ber ku kar li vî cihî nîne û xelk bi giştî bêkar in. Ez li vêrê serederiya zarokên xwe dikim. Ew li nav dukanê de dixewin û ez li vêrê me ji dehî spêdê heta 11 şevê. Babê evan zaroka Daişa bir û kuşt. Ev e 4-5 sala me bawernama kuştina wî nîne. Me tiştek nîne. Lê belê navê babê zarokan di lîsta 2007 kesan da derçûye ku Daişa kuştîne. ولا هو ولا كل حد طلع اسمه يعني مع ال 2070 شخص قتلوه الدواعش. Mêrê Merwayê heta nûke bawernama kuştina wî derneçûye û nehatiye tomarkirin wekû şehîd. Bi goreyî gotinên Merwayê ku gelek kes hene wesa hatîne piştguhavêtin. Ez daxwazê ji berpirsa dikim ku bawernama kuştina mêrê min durist kin. Heta mûçê komelatiyê bo van zaroka derkevit. Da ev zaroke bêne qerebûkirin û em gelek bêzar bûyne. Nûke em yê li ser cada. Bi tenê me divêt bawernama kuştina wî derkevit heta mûçek bo van zarokan hebit. بعد بس تلفوننا من راتب بيه. Piştî nemana DAIŞ li bajarê Mosilê gelek paşma û karesat li paş xwe hêlayne. Ev deyka êtîman jî êk ji ewan nimûnaye li Mosila kevin ku dukanek vekiriye bo wê yekê zaroyên xwe xudan ketin. Kawa Ömer Dengê Emrîka. Mosil.